Roja cihaniya roprobona tundu tîjeye li hember jinan li cîhanê weke me gotî li Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî jinan dixwastin evên bergirî ji mafê jinan û afretan dikin dixwastin ku mîtîng û çalakiyan birêve biben lê taybet li Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê ji aliyê hêzên ewlehî polîsan ve rêgirî li wan hatiye kirin jinên Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê dibêjin roj bi roj ku rewşa jinê li wan cihan li Tirkiye Bakurê Kurdistanê ber bi xirabûnê diçe tundu tîjeka zor li gel jinê tê kirin. Derbarê vê yekê min mêvaneke bi rêzbera Kuyî nivîskar ji Diyarbekira Bakurê Kurdistanê berêz Kuyî tu bi xêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanbîn çima hêzên ewlehî polîsan rêgirî ji mîtîng û çalakiyên we kirîne? Selamun rez roj baş gegeja. Beri her tişte ez dikarim bêjim ku ev tundê ku li ser jinên Kurd, jinên alem dilmişandin şermezar dikim. Ji ber ku armançik heye ku mafên jina qabûl nakin, ava sisteme. Ji ber ku jin bila mafê xwe mirovî, mavê xwe netewê ji şiar nebin bi ve rengî qedekirin tê çêkirin. Elbette em dizanin ku di tevayê dünyayê de alemê de mafê mirovatê mafê jina bi hev de gerîdayî ye. Qedehkirin ne hale dibe ku jin jî wek her însanê bikaribin daxwazê xwe bidine nîşandan. Ji ber ku şerik derdikevê bevçunuk derdikevî, yani jî rejimekî diktatörü derdikevî, mirov sedike destpêkê jin hedefin. Ji bo wê ev qedekirin ne rast e, dibe ku divê aliyê de jî em bikaribin derdê kulê xwe bîne ser ziman. Baş e derd û kul û daxwazên we çi ne jinên Bakurê Kurdistanê yên Tirkiyeyê? Naha mirov dikare vekêja divê dönemê ku em tê de jiyan dikin, elîn pêşketiye, jin diçin gelek karê mezin dikin, ama em sedikin ku li ser jinên Kurdistanê çend sala berî ve hemû dünya alem bû şahit ku jinê me di malê xwe de revandin û jiyanê wan bi heysiyetê wan lîstin. Em dixwazin ku li Kurdistanê li Bakur li her derê netewê me jiyan dike, jin jiyan dikin, ev tundî ku li ser wan didemeşandin were qedehekirin. Dibe ku insan bifikire jiyan bi jinara demeşandin. Waxtê ku şerên qirêj yê aborî yê dêronî li ser jinê were meşandin, ew civaka di nava xwe de pûç dibe. Em dibên ku em dixwazin bi zimanê xwe biaxivin, em dixwazin bi kulturê çendê xwe, zarê xwe, malê xwe, malbatê xwe ava bikin. Em dixwazin bi tundî ne, yani ew şîddet, ev zor, ew tirs li ser jinên me, li ser jinên mirovatî were rakirin. Bi kurtayê mirov dikare van tişta bîne ser ziman. Baş e. Xwevekşandin yan bijin helweşandina peymannameya Stenbolê ji aliyê Tirkiye ve bandoreka nerînî li ser jina Tirkiye ya mijin jina Kurd durist kiriye Bakurê Kurdistanê? Yani bi rastî jî hindik gotin belavin ji bo ku jin bikaribin xwe biparêzin baş bû. Dibe ku ev tişta jî wextê ku ev peymana hat rolê gelek li bajarê mezin xeseten li bajarê metropola hindik gengeş derketin holê. Çünkü ev peyman gur kanûnê nav neteva hatiye ava kirin. Mirov nikare jiyanê xwe ji jiyanê ku mirovê dûr bike, ji bo ku ew peymana dibe ku ji bo ku mafên jin bikaribin hukukê mafê xwe biparêzin, berçav de were derbas kirin. Yani hêng dixwazin ku peymaneka din li Tirkiye yan li derveyê Tirkiyeyê were îmzakirin ji bo vê çendê ku bandoriyên xirab yên li ser jina Tirkiye bijin Bakurê Kurdistanê kêmtir bibe? Çalakiyên we mîtîngên we wê berdewam bin li hember desthilat û dewletê? Elbette mirov dikare bêje ku tundî ku li ser jinan demeşandin nên aliyekê tenê da. Ji aliyekê dewletin
dikin, alike rexistinin dikin, alike zılam dikin. Vana hemu tiş li ser şahsiyet jinan nerasti geçedik öyle. Em dikarim bejin ku jin bikaribim irade xwe, malê xwe da, civatê xwe da bikaribin xwe li hemberê tundutiya biparizin, di alî hukuk da, alî hukuk da jî mafê xwe bikin destê xwe da. Meselekî muhim e. Eger îro wek rexistinê Daişê, wek rexistinê Daişê kerem ke. Baş e, zêdetir li kijan alî tundiya li beramber jinê zêdetir e li Bakurê Kurdistanê yan li bajarên Tirkiyeyê? Na tundî ev denemê ku em tê jiyan dikin ne bez zor tene. Mesela tundiyên siyasî, tundiyên derûnî, tundiyên aborî. Bana hemû li ser jina tên meşandin. Tu mêzedekî di jiyanê da wextê ku tu jin bê tu nikarî bi serê xwe biçî cîkê ku karê xwe xemetê bide meşandin. Vana dibe ku mafên jinan diven alê de werin parastin. Em jî insan yani wek insanekî mafên mirova da jin jî bikaribin bi serê xwe, karê xwe, xebatê xwe, jiyanê xwe, çalekê xwe bidine meşandin. Ji ber ku jin em dayîkin, em xûçkin, em evladin. Yani nîvî civakê li jina dibe ku jin jî di alî siyasî da, aborî da ev qedehê ku jiyanê tê meşandin mirov wan red bike. Ev dönemî ku em tê jiyan dikin dönemî akıl, fikir, ilim lazım e. Ne gutundî, ne gutundî lazım e. Dibe ku jin jî wek her kesî, wek her mirovekî bikaribin li hemû ciyada bê tirs û bê şik bikaribin jiyanê xwe, karê xwe, şolê xwe bine meşandin. Yani jin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê dibin tirsê da, dibin tundiyê da dirêjê dide karên xwe? Elbette ku tirsikeye, elbette ku tirsikeye. Ew tirsa jiyanê me rojêne da, jiyanê aborî da, jiyanê karxebatê ku em bên siyasî dibe tirsikeye dime de. Ji ber ku çima jinbûn dibe tehdîtek li ser serî me. Em xwe mecbûren diparizin. Jinbûn dibe tehdîtek ji ber ku derdê me hene ew dibe ku jinên civatê me dibin hedef. Bi hemû avê de dibine hedef. Ew tirsa dêle ku em mecbûr xwe biparizin. Wextê ku mirov mecbûr dibine di peşketinê de, di zanabûnê de, di karê xwe da em nikarin gavên ji me tê xwastin em bavêjin. Ji ber ku tu jin e, tu gerek Qural qayda diqqat bike, çima jinbûn dibe tehdîtek dibe tundîk li ser me. Zor baş e. Berêz Verakuyî nivîskar ji Diyarbekira Bakurê Kurdistanê gelme dabûyî gelekî spas. Berêz kuyî.